Dîmenên taybet ji Rûdawê re ji ku hatine? Ji Şamê hatine. Ez ê niha behsa kesekî bikim. Her kesê ku ji Rojavayê Kurdistanê diçe nexweşxaneya Ibn Nefîs ya Şamê wî nas dikin. Kî ye? Sebrî Henan e. Ji Efrînê ye. Ev 30 sal in li meydana wê nexweşxaneyê li ser erebokê çay û qehweyê difiroşe. Hûn dibînin ev Sebrî ye, Sebrî Henan. Erebok ne ya wî ye. Ji xwe re kirê kiriye. Li ser wê erebokê kar dike. Dewama wî jî gelekî dirêj e. Sebrî niha bi tenê di maleke kirê de dijî. Nexweşiya pençeşêrê ya seretana dev û lêvan jî pê re heye. Ji ber nexweş rewşa xwe ya aborî ya xerab nikare xwe derman jî bike. Sebrî Henan dibêje ew rojê bi 10-15 hezar lêreyên Sûrî kar dike. Kêmî dolarekî ye. Her Cir'eyeke dermanê wî bi 1,500,000 lêreyên Sûrî ye. Lê wan peran nikare peyda bike. Wî gelek kel û pelên xwe yên malê firotine ji bo ku dermanan ji xwe re bikire lê derman pê nehatine kirîn. Ji Rûdawê re diaxife ji Şamê. شغيل بس جب خاكات شغل ما. Tu çi qasî rojê ser dibe? 10,000 10 و 50 سبه شاشات حتی شاشا حتی 50 از درم 10,000. الشامي اجمع شامي. Çi qasî? تقريبا 20 سال 6 سال هذا. Zarokê te hene mezin? زاروبا از قوطان. زاروبا جو مبارتا. Kes arî te nake? ها ها لا لا Kes arî te nake. لا لا كاس غريبه لا. Baş xalo çi qas ser dibe me hey heyat mualaca xwe bike? حسب جرعتات كريمه باز باز ارزاد. Belê. ورجع چهارشنبه تیر جرعته خواه بینین و قولی بک و جله خواه فروتا و پرته خواه فروتا بتشته خواه فروتا بچو جرعته خواه نیا و حاله بجی ودی عابد تعبانشتا از بی خراجی رشد با کری خالکه و یا زحمت زحمت. Xaniye te kirê çi qasî? نه خانه به 300,000 ما. 300,000. خوش در کتب حوشا برام بموش بی کتب حوشا برای خواه برام جمعی بی از حوشا برای خواه دم برام شو ترکیه بر حوشا که اکری بری که بدا وزعته با آراش دم خوش وجرعته و خیلی ببرم. Kurdên me yên ku li Şamê dimînin kesên ku derfetên wan hene, îmkanên wan hene, pere di dest wan de hene. Biçin meydana nexweşxaneya Ibn Nefîs li wê derê hûn ê Sebrî Henan bibînin, bi xêra xwe alîkariya wî bikin ji ber ku pêwîstiya wî bi alîkarî heye.